Û lêvariya cejna serê sala Êzdiyan, çarşema Nîsanê yan jî gelek dibêjinê çarşema sor ku sibehî ye, oldar xelkê giştî jî seredana perestgeha Lalişê dikin ji bo çend rê û rismên olî û civakî niha Peyamêrê Dengê Amerîka Kawa Omer li Lalişê ye li êvariya serê sala Êzdiyan. Kawa dem baş, ez nizanim tu dikarî çi ji me re bêjî li ser vê roja taybet ku êvariya cejnê ye û bi taybet jî li Lalişê Gelek lê rê û risim tên gêrran. Dembaş Dexîl, Niha ez li destpêka Geliyê Lalişa Noranî me ku piştî du demjimêrê dî li ser vê cadê de qerebalixiyeka yekcar zor peyda bîtin. Xelkê Êzdî bi giştî dê qesta Laliş ken. Wekû te amaje pê kirî ku eve roja beriya cejnê ye, xelk jin û kiç dê bi cil û bergên spî dê hên, dîsan mêr jî dê bi cil û bergên resen ên, dê tewafa xwe ken. Her dîsan digel roj avabûnê dê zêdetirî 360 xetîre êne helkirin bi goreyî jimara rojên salê ka çend roj salê dane hind xetîre dê hêne helkirin. Digel van hilkirina xetîra Êzdî dê lava kin heft cara ku xelk bi giştî, însaniyet bi giştî hemî bêhine parastin. Cara heştê bo miletê Êzdî jî dua dikin ku Êzdî bêhine parastin ji hemî karesat û fermana. Dexîl roja duwê ku mebesta min subehî ye dê cejn hête gêrran. Cejn jî Wekû hemî cejna şirînahî û çerezat û kabaniyên malê kada yan ku dibêjinê kilêçe dirist dikin û her dîsan hêka reng û reng dikin rengê biharê sor û zer û kesk û ji ber ku roznama êzdiya de sibehî Destpêka meha Nîsanê ye, destpêka biharê ye. Ji ber hindê her dîsan kulîlkên biharê serederiya xwe vedikin, serederiya mal vedikin digel hindek qelpên hêka. Belê Dexî. Belê, em dixwaz behsê bikim, taybet jî behsê peywendiya vê cejnê bi çandinê, beriye, beriya tiştî û bi sirûştî ve jî bikim. Lê min dixwast ez wê ronkirinê jî bidim ku em vîdyoyên ku em dibînin digel gotina te ew vîdyoyên rêwrismên Par vî wextî ne li Lalişê. Belê Kawa ez dizanim Êzdî berî spêdeya zû diçin nav erdên xwe, nav çandiniyê xwe. Ew jî yek ji wan rêwrisma ye ku hêka dibin û li wir diştikênin û davêjine nav erdê xwe ji bo xêr û bereketê. Yani nizam tu ew tişte dîtiye, tu ew dîtina yek û li gunda tu çi ye gundên wan li demê roja eydê çi dikin çi nakin? Belê, xwe dexîl Êzdî, zorbey Êzdiyan li bakurê deşta Neynewa di ber belav in. Deşta Neynewa jî ya dewlemend e bi derametê çandinê. Wekû te amaje pê kirî ewan hêka berbelav dikin li nav zeviyên xwe de bo hindê ku xêr û bereket kevîte di malê wa de. Her dîsan li gunda eger tu berawird bikey gunda digel Komalgeha yan gel bajêr biçûk gund pitir pabend in bi rêwresmên ayînî. Yanî gund pitir dê rêwresmên ayînî gêrin. Dexîl min divêt ez xaleka dî jî ama bo bo te û bo bîner û bîserên Dengê Emerîka diyar kem ku îro li Georgia, li Ermînya, li Deverdariyên Kurd Kurdistana Tirkiya, her dîsan li Bakurê Sûriya ku em dibêjinê Rojava, li van deveran hemiya Êzdî dihêne yê şiyan hebîtin bêguman, dihên qesta Lalişa Noranî ken û dê beşdarî wan rêwresma bin ewên min amaje pê kirî ji ber ku Çarşemba Sor yan ku sersala Êzdiyan giringtirîn û mezintirîn cejn e di ola Êzdiyan de. Belê. Helbeta oldar jî piştî wan rismên wan wêneyên me dîtî, piştî gew bi dimayî dîtin, oldar jî wan wekû bêjin tor û tibetî xwe yê taybet heye li vê rojê û dua û nivêjên xwe dikin berî êva roja cejnê. Kawa gelek spas bo beşdariya te.